Êvar baş, êvara we baş, êvara we xweş û êvara we geş. Ez Mizgîn Xan, bi rêza Semînerê Kurdîxane Akademî îşev dîsa bi birêz Ömer Faruk Baran re li hêviya we me. Hêvî dikim îşev di vê bernameyê de jî em ê ciwatek xweş li dar xin û ciwatek gelek wê agahiyên derbarê podcast û podcastên Kurdî de em ê bi we re parve bikin. Lewma ji ber ekranê veneqetin dibêjim. Birêz mêvanê me Ömer Faruk Baran podcasterê kî Efrînerê Perxudres podcastê ye. û di wî warî de jî gelekî pêşketê îşev em ê civata xwe jî li ser podcastan, podcastên Kurdî û Perxudresê pêk bînin. Hûn bi xêr hatin mamoste? Nav xêr da bê gelek spas mala te hava. Hêvî dikim min baş bin înşallah. Ez îdare dikim. Spas tu jî baş înşallah. Baş. Eger hûn nexerab bin pirsgirêk tune. Spas halê min ê tim e. Tu jî baş bî problem tune me weşanekî baş Spas bikin. ez min wedî ez gelekî baş bûm bi rastî jî. Nexwe em dest bi pirsên xwe bikin. Mamoste pirsa min a yekem ev e ji we re avakirina Perxudresê ji ku derket? Tu dikarî ji me re behsa destpêka Perxudresê bikî? Yani ji ew blogek û ji sala 2015 de heta vê gavê yani we çawa biryar da ku hûn wê ji blogê vegerînin podcastê? Blog 2015 dest pê kiribû piştî herba Kobaniyê ez li Surucê bûm. Wê demê berê jî min karê blogerî kiribû min ser blogan dinivîsê lê Perxudres çêbûna Perxudresê min Ehmedê Xanê dixand. Wî digot ez xudreste me ne perwerî me. Îcar ez jî hem xa xudreste dibînim hem jî perwerî dibînim. Yani hin kesê ku em bibêjin di sîstemekê de dixwîne ew perwerî ye. Xudreste jî hinekî din xandineka anarşî yani bê serûber yani ne di sîstemê de em wisa bibêjin. Bi gotina me hîro hinekî anarşîk disekine. Ez jî hinekî xa perwerî dibînim ji ber ku di sîstemê da me. Hinekî jî ji ber ku dijî sîstemê me xa xudreste dibînim. Ji ber perwerî û xudresteyê min anî min got ku ez ne perwerî me tam ne jî xudreste me. Min anî ji perwerî û xudresteyê perxudres çêkir. Peyvekî zor e ez zanim lê rewşa min jî zor e yani ji ber wê da wê rewşê raber bike min perxudres çêkir. Blog bû bi serî da. Blog yani wê demê gelek kesan dixwand demekî dirêjî min weşan kir. Piştî demekî gelek gazincên bi vî rengî hatin. Ya işte tu dinivîsî ma xandina bi kurmancî hebû, ma em zanin bi kurmancî bixwînin, tu çi dibêjî em nikarin bixwînin. Milletê me hinekî ji gazincê hez dike. Min jî piştî 7 salan, sala 2022yan min got madem wisa ez dest bi podcastê bikim. Dîsa nav Perxudres. Min anî blog quliband podcastê. Bi wî awayî adara 2022yan Perxudres podcast dest pê kirî car. Gelekî baş e. Ez ê derbasî pirsa di doyan bibim. Pêva ji we amadekirina beşekê ji destpêkê heta weşanê çawa dimeşe mamoste? Yani tu li mijarê xwe di Perxudresê de li gor çi hil dibijêrî? Lazım ez vê bêjim erê ez podcasterim lê di vê podcastê da ez şair û nivîskar im. Yani ez dixwazim metnekê me hazir kirî şîrên ku min nivîsandinî bigênin ber destê ne ber destê berguhên guhdaran. Lê ew yani karekî demdirêj e. Mesela ji ber ku ez xelekên xwe metnekê hazir dikim. Ew jî raber dike ku ez nivîskarim yani ser podcastê jî ez nivîskarim. Hin kes tercih dikin spontane xeber didin ew jî tercihek e. Lê ji ber obsesyona min ez nikarim spontane zêde xeber bidim di podcastê da. Min ceriband jî pir kêm bêjî çend qeyd hene li ser Perxudres podcastê. Lê
از رودنم بمهان يعني بودكاست خلاك بودكاست 3 دقائق ليه 3 مهان سرخبتي ما يعني دا ام بيجن او متن صور هره ودا جهدار قاوا لي جهدار بك لذتك ادبي جي بستينا وتعمي هيس بك از دمن دريش سر دخبتم يعني هم بيجي هم خلاكان از بمهان سر شغلي ما چه دکم چاوا چه دبه هر خلاکک از هر جاری تم بمرد دفتر و قلم خرد گرینم خینجی تلفنی از نوت سر تلفنی حزناکم از اینجی old school'um yani defter و قلم çünkü gava az قلم و defteri histikim az ve podcast'ci histikim yani az çe xarab tahmin dikim ve ev xalak berbikova hera az notan digirim hin juan dibin xalaken podcast'i li hinek jî hin em bejin dibe ko yani dem û derbawe hin nehatiye yani disekine ew jî mesela notên min ên bo podcastê 2023 hene hîn nebûne podcast ez hîn ser dişoğlim yani 2024 hene hîn nebûne bi vî rengî merheleya we çêkirinê hinekî min diwestîne lê ez bi gotinên guhdaran kêfxweşim ku ew merheleyeke dirêj e yani. Bêle. Maliya ve birastî min jî nizanîbû yanî ew 3 دقيقة di 3 mehan de tê amade kirin. Ez yek ji şopînerê wê em bêjin dem dirêjim yê Perxudres podcastê. Yani tim temek jê distan dema min guhdar kir gelekî biwate bû lê êdî ez ê dema lê guhdar kew yanî ji ber ku ez an êdî 3 mehê we distîne û gelekî ser difikirin. Wê hîn ciyê wê biwateya wê girîn be ji bo min. Mamoste ez derbas pirsa xwe ya din bibim. Guhdarên Perxudresê bi giranî kî ne? Ez her dibêjim guhdarên Perxudres podcastê guhdarên elît û entelektûelin û ez bi guhdarên Perxudres podcastê jî zêde serbilind û kêfxweşim. Min mabêna min û sosyal medyayê bi salan e xerab e gelek xerab e. Ez her ve dikim digirim yani ne bi istikrar e. Min sala erê par bû yani sala borî bû min hesabekî podcastê vekir û min got ku ez bigênim bi hezaran kesan û em bêjin ez vê derdora podcastê mezin bikim yani. Min ceriband û min em bibêjin tiştên ku hakîqeten ez niha jê fedî dikim jî min kirin yani. Da em bibêjin ew reels bigênin bi milyonan kesan ku gehîştin jî yani em bibêjin gehîşt nêzîkî 4 milyon kes rakamekî yani hejmareke zêde bilind e yani. Lê piştî wê min fark kir ku ez nagênim wa guhdarên elît û entelektûel lê digênim girseyekê din wan jî te alaqaya wan bi podcastê re tune yani. Belê podcastê yani hesabê Perxudres podcastê takip dike lê nizane podcast çi ye, manaya podcastê çi ye, bo çi heye yani. Ez gelekî ji xwe qeherîm û min ji xwe fedî kir û min anî tek ew kesên ku hesab takip kiribûn ji me ew jê derxistin û min hesab jî lêborînek xast û girt. Gehîştî bû bi nêzîkî nizanim bi hezaran kes bû û bi milyonan kes sanî jî temaşe dikir. Lê ez bi vê derdora teng ya Perxudres podcastê dibêjim guhdarên elît û entelektûel dibêjim guhdarên gelekî delal ku ez wan jî gava xîtab dikim ez dibêjim delal guhdar. Hakîqeten jî li ber dilê min gelek delalin. Kî ne? Eger tu bibêjî yani wek meslek tu bipirsî yani ji her meslekî însan te de hene û em bibêjin tu bibêjî sal emir salê wan jî em bibêjin her salî ji her salan em bibêjin 25, 35, 45, 55 yani ez nikanim tam wan binav bikim, bicî bikim di salan da, di meslekan da. Lê ez tenê bi giştî dikarim bibêjim guhdarên elît û entelektûel. Di vir de gav ez dibêjim elît û entelektûel carna hin guhdar dibêje ya işte min di xelekekî de jî gotibû ya gotibû xarina min
nano pivaze ma ez çawa elît û entelektüelim. Yani ez dibêjim kesên meraka wan li ser xandinê heye. Kesên meraka wan li ser film dibe, müzik dibe, edebiyat dibe, sinema dibe, ji hayatê tiştek dibe. Ew kesên ku bi merak li van tiştan dinêrin, kesên entelektüelin û kesên di van tiştên entelektüel da bi rindiya xwe bo rindiyê hereket dikin. Ew jî terxa elîtin yani. Elît û entelektüel ji cer min ev e. û ez jî bo guhdarên Perxudres podcastê vê dibêjim yani. Guhdarên elît û entelektüel. Belê kêfxweş bû. Nexwe jî ez ji wan elît û entelektüela yekê im. Zê man ji rindiya xwe dibêjî. We pişekî quretî çê dibe li ser mirov. Kêfxweşin ser bi rindiyê bû min. Ya mamoste ez vê bêjim û dema wilo got bi rastî jî ez heq didim we weke cewherekê bifikirin ku ne di destê ku qîmetê xwe kesê qîmetzan dibe tu qîmeta wê cewherê jî tune ye. Yani we fikreke we tişteke baş fikirê û hûn mafdarin jî ez maf didim we. Bira Perxudres dengê xwe bigîne kesên ku ji dengê wê fêm dikin em bêjin. Ez ê derbasî pirsa xwe ya din bibim mamoste. Perxudres di nav medyaya kurmancî de çi cî digire? Yani tu ê li ku derê dibînî? Niha ji min re gelek mesaj tên, e-mail tên, mesaj tên ji Patreonê, kembêjî jî Instagramê û wekî din e-mail tên gelek caran. Yên ku em bibêjin numaraya min bi şeklekî ceman heye ji WhatsAppê dinivîsînin. Dibêjin em ji zimanê vê podcastê pir hez dikin. Ya dibêjin işte em li hani medyayên kurmancî em ji zimanê wê dûrin, lê em di vê zimanê vê podcastê de zimanê diya xwe dibînin, zimanê bavê xwe dibînin, zimanê işte bav û kalên me, mezinên me dibînin. Ez Perxudres podcastê hinekî di hêla zimên da li ciyekî ku em bibêjin dijî zimanê medyaya Kurdî disekine. Ez li wê derê dibînim. Çünkü ez bixwe jî min bi salan karên editöriyê kir. Ez karên medyayê da bûm. Min digot ya ez bi kurmancî mezin bûm û ez bi salan kurmancî dixwînim û dinivîsim. Hîn jî sal di 2025 û ji mehan Temmûz hîn jî carna ez metnên medyaya kurmancî dixwînim û ez jê fehm nakim. Ez dibêjim çi dibêje? Mesela çi gotiye? Yani û ew min zêde aciz dike. Ez pir dikherim ser vê meselê. Ji ber vê jî cî Perxudres podcastê medyaya kurmancî da lê hêla zimên da ciyekî din e û ez ew zimanê din qebûl nakim. Yani ez dijî wê disekinim yani. Zimanê akademîk. Akademik dibêjin, standart dibêjin, yani mektebî dibêjin, medyayî dibêjin, ew di her zimanê de heye. Mesela di Erebî de jî heye, di Tirkî de jî heye. Ew mesela ne meseleke tenê ji bo zimanê Kurdî ye jî. Mesela zimanê Latîniyan hebû û piştî ciyekî bû zimanê mektebê û zimanê millet ji hev pir dûr ket. Yani Latîniyeka millet hebû, Latîniyeka mektebê hebû. Dema Latîniya millet bû, işte levê dema işte Atina û Roma falan wan deman di nav millet da şair, nivîskar metnên xwe dixwandin wek podcastên niha yani. Ew kitabên xwe, ew metnên xwe dixwandin. Piştî ciyekî ew ziman ji millet pir dûr ket. û nivîskaran êdî nikanibûn metnên xwe li ba millet bixwanda. Çünkü êdî fehm nedikirin. Yani ew çi dibêje tiştekî dine yani. Ji wan mesela Dante digot lazim e Latîniya millet be yani. Latîniya mektebî tiştekî dine. Îro mesela ew tabii tercih e. Aynı tiştî Erebî de jî heye. Erebiya amî ye, Erebiya fusha. Mesela em bibêjin şairê navdar Mehmûd Derviş, em bibêjin
محمود درویش او ترجیح دکه فصحای ترجیح دکه دبی از جه زمان ملت حزناک او ترجیحه که از جی دبی ترجیح دا زمان مدیا ما حزناک نه عجیبینم و وک ترجیح جی پرخودرس پودکست نزدیکی زمان ملته و هر جی وانی بمینه از و اوه هنکی سرتم yani. Medya kurmancı da lıvır ez, lıvır tsekindim yani. بله Zaman. باشه و تشتێک خۆش گوت وە گوت لە پەرخودرس بدرس لە دژی ئەو زمانین و مەدیایەیە ئەز زۆر بینم ڕاستی ئەو ینی گوتنە خۆش بکوت سەر پەرخودرس پۆدکەستیان بێژن دوی واریدێک مژی گەلێکی عاجزی دیت گەلێکی کشام ڕاستی ئەژی ئەم بێژن پۆدکەستێک بچووک ئەم بێژن di bernameyê min de guhdarvan gelekî yan carna dibêm qey rûdinên bi xeletiyê min yek bi yek not digirin eveya ne ew e ev e mizgîn eveya ne wilo ye ew wilo ye tê werê bêjî mizgîn eveya tê wilo nebêjî tê wilo bêjî mizgîn ya bihêlin em piçekî bi zimanê mala xwe biaxivin bi Kurdiya mala xwe em biaxivin ez hinekî ez jî ez tundim yanî di Kurdiya mêrdîniya de jî ez tundim mamoste çend gotinê me hene ez bi ısrar li ser wan disekirim ku ez terka wan nakim ji derdorê me gelekî mesela acizî tê tu çima wilo dibêjim peyva wilo ji peyva min de wilo gelek kes aciz dibe ez bêm ew nîşaneya min e ku ez mêrdînî me ez tu carî terka wê nakim yan bihêlin em piçekî bi zimanê malbatî bi zimanê dê û bavê xwe biaxivin ez maf didim we di vê warî de mamoste hûn difikirin ku mêvanan bigirin Perxudres podcastê خلکین پرخودرس پودکستی کنن خصوصی کنن çünkü carna ezu keki Abdullah İncekan em ser ve mesele haber dedin linkin ko ev dişine em ser haber dedin mesela podcast'in bi zamanı Almanan hene 6 saat 5 saat 6 saat işte ser hebune nebune ser felsefeye haber dedi. Keki Abdullah pedagoge dibêje yani di zimanên Almanya'da ew kültür geçti ciyekî yani geçti radeyekî dikare insan lê tu lê dinêjî millet lê godarî dike yani hakikaten lê godarî dike lê em hîn nealimîne xelekên Kurdî yên dirêj godarî bikin. Guhê me nealimîne. Yani mesela ji ber ku em piraneyê godarê vê piraneyê temaşevanên vê xelekê jî em bibêjin kesên li Tirkiyê ne Kurdên li Tirkiyê ne em di sîstema Tirkî re derbas bûn bi Tirkî em dikarin bi saetan lê godarî bikin. Çünkü me mecburî lê godarî kiriye. Tu her roj çûyî mektebê de ew qas paragraf çêkirine, test çêkirine, ew qas ketî imtihana elimandinek heye yani. Mecbur çêbûye. Lê di Kurdî de ew çê nebûye. Ji ber vê jî insan nikanin dem dirêj li Kurdî godarî bikin. Ji ber vê jî ez jî xusûsî carna mesela xelek dibe 5 dakika ez dibêm dirêje. Lazım 4 dakika. 4 dakika da ez dibêjim dirêje, lazım 3 dakika. Yani çiqas dest min tê ez kin dikim. Ji ber vê jî ew formata ku ez li ser disekinim ne li gorî mîvana ye. Yani mîvan hebe lazım em herî kêm saat nîvekê 2 saatan 3 saatan xeber bidin. Da tiştekî xweş çêbe. Ez bawer nekim ku guhdarên ku 3 saatan lê godarî bikin hebin. Ji ber vê jî niha ez nafikirim. Lê di demên pêş da eger rewş biguhere, fersend çêbin, hinekî din em bibêjin heqîqeten jî guhdarên dixwazin bernameyên 3 saatan godarî bikin hebin ez ê belkî çêkim. Lê niha yani godarek were 4 dakikayan da nikanin sa
mesele hal bikin yani. Ji ber vê jî Bêle. niha mêvanan nastin. Ez jî ez fikra xwe bêjim bîz navê. Ana ji xwe perxudres hitâbî kesên elît dike. Hitâbî herkesê nake. Yani ger em bê acizî heger ku em li we guhdar dikin û em her tim dişopînin ku bi şêweyê nûh li hêviya wan in ku wê kengî were weşandin em guhdar bikin. Ew kes ne bawerim aciz bibin. Bi min piçekî bifikirin ji bo dem dirêjiya perxudresê. Ya mı hindikarin piçeke din dirêj bikin. Yani ne du sê saet bêjî min mêvana bigirin nekirin ew ez nikarim tiştekî bêjim ew hilbijartina wê lê bi min hindikarin hinekî ser dem û dema perxudresê bixebitin mamostayê dibe ku hinekî din dirêjtir be. Çunki mijarî we bi rastî jî gelekî mijarên xweş in mirov yani ez dema guhdar dikim ez qet aciz nabim. Ez bi kêfxweşî guhdar dikim. Yani carna ez dibêm çi zû qediya. Yani xwezî piçeke din bidewmiya. Yani şêlekî hûn jî mafdarin lê dibe ku ji ber ku hitâbî her kesê nake ew kesên ku guhdar dikin jî ne bawerim aciz bibin jî hûn dikarin piçekî din wextê wê dirêj bikin. Spas ew wan kesên ku kitabên xwe metnên xwe ji bo guhdaran dixandin yek ji wan jî Jean-Jacques Rousseau bû sed hejdan Fransayê em bibêjin nêşt bû kitabeke wî ser îtirafên wî hene îtirafên xwe dibêje Fransayê nêşt bû ku ew kitap were çapkirin ew jî çûbû malên guhdarên elît û entelektüel û arîstokrat çûbû malê wan û li wan malan kitaba xwe xandibû metnên xwe xandibûn û tê gotin ku em bibêjin hin ew hin xelek hin kitap carnan em bê 6 saat 7 saat diajotin û yek ji wan jî dîsa duwî sed sala 19 da Charles Dickens jî em bibêjin gelek caran metnên xwe xandine kitabên xwe xandine bo godarên xwe û godaran gotiye mesela li wê derê eger karakter wiha bigota baştir dibû ya em bibêjin tiştekî wisa bigota baştir bû jî gorê wî notê xwe digirtiye û di xelekên pêş de li gor wî lê zêde dikiriye îcar godarekî wekte delal jî eger gotiye ku hinekî dirêj bikin çend kesê din jî wisa bibêjin ez bibêjim ku gohdar heqîqeten dixwazin ku dirêj bibe yani dibe ku em ew bikin dirêjtir bikin lê divê hinekî din wisa kin dewam bike ku hinekî din rûne yani tam bitepse binime û dirêjtir bikin. Bêle. Şkerema guhdarên perxudresê peyama bişînin bêjin bira wext dirêj bike. Ez bawerim bi ya min tenê wan nabe. Çend kesê din jî bicivîne ew da ku ji bo dema wê wextê wê dirêjtir bibe. Ez bawerim piştî ve em piçekê xemsar hûzanin mamostê. Yani kesên ku xwestibin dirêj bibe jî bi xwe nedîtine ji were binivîsînin ez bawerim ku bira dirêj bibe. Lê piştî ku vê axaftina me ez bawerim wê çend peyam ji were werin ji bona ku dem piçekî din dirêj bibe. Mamostê ez ê vê pirsê bikim hûn di heman demê de wêne kêşin. Wêneyên wê arşîvê bi podcastê re çawa têkil darin? Yani hûn wan bi hev re bikartînin an tu alîkariya wêneyên we li ser podcastên we çê nabe? Niha erez a dema min dest bi podcastê kir û bi demeke dirêjê jî tu bêjî tu bêriya çi dikî ez bêriya kişandina fotoğrafan dikim yani ez fotoğraf bo min cî wî cihê ye dema min dest bi podcastê kir ez di metnan da fotoğrafan çê dikim bi metnan fotoğrafan çê dikim ji ber wê jî ez ji fotoğrafê fîzîkî yani dûr ketim pir dûr ketim di arşîva min de gelek fotoğraf hene ez dixwazim li ser wan fotoğrafan demek ez niha bi nav nekim bi çend nivîskaran ra ser wan fotoğrafan me ji hev ra îmeyl şandin wek em bibêjin edebî bûn yani di demên pêş de ez dixwazim wan fotoğrafan ji arşîvê derxim û li ser wan fotoğrafan jî xelekan çêkim heta niha ez bibêjim
fotoğrafan tesir li perxudres podcastê kiriye tiştekî wer tune. Lê ez dixwazim di demên pêş de xelekên taybet yên fotoğrafan hebe. Ez wan jî kînga ji arşîvê derxim ancak hîn em bibêjin îmkanên min çê nebûne. Da ez serbest rûnim, serbexwe bitim. Ez niha nikam tarîxekê bikim, lê di qafê min de ye. Yani em bibêjin niha ez rûnim vê saetê tiştekî nekim. Planên bi sedan xelek podcast hazirin yani. Sedan xelek ew jî em bêjin belkî emrê min têrê neke nizanim. Lê wext lazim e. Ji ber ku ez karên din jî dikim bo hayatê, bo debarê falan. Niha ew sekiniye. Lê di qafê min de ye yani. Di Bene. aqilê min de ye. Yani bi min wê tiştekê xweş derkeve olê. Wêne kêşiyan bêjin wêne girî ka ev jî dibe peyveke akademîk. Bi rastî wek terapiyekê êre mirov. Carna dema xweş brançîs me dixwazim nav kolanên kevin dawa yani ez nizanibûm çikû ez xwe da bikim wêneyan bigirim. Mirov xwe pê aram hîs dike. Bi wêneyî ku merev digire jî ya rast dibe perçeyek dibe çîrokek ji me. Yani em çîroka xwe li wêneyan bar dikin ji ber wê yeke bime gelkî wate dardê belkî jî ev fikra wê jî xweş e ku hûn wêne beşên perxudresê li ser wêneyan çêkin û da ku me re parve bikin. Ez bawerim wê gelek reaksiyonê xweş bistîne. Bi kelecanî em ê hêviyê bin înşallah mamoste. Mamoste, tu reaksiyona guhdaran li ser perxudresê çawa ye? Yani yan jî kîjan bertek an jî peyam di derbarê perxudresê de bandorê li te dike an jî ji bo te bi qîmet te giring e em bêjin. Xusûsî ew kesên li dervan e yani ya surgunî çûne ya mecburî çûne ya rengekî din li welatên Ewropa, Amerîka belkî çi zanim çend cihên din. Ew na ji min re îmeylan dişînin û dibêjin mesela ya ku pir tesîr li min kiribû gotibû işte diya min ji rehmetî bûye ez bêriya dengê diya xwe dikim, bêriya kurmanciya diya xwe dikim û ez li vê podcastê guhdarî dikim û wisa dikevim xew. Mesajên mi vî rengî hene û ew tesîrê li min dikin. Çünkü gava nivîskar li ber defterekê û dine û ew kaxateka spî ye, gewr û spî ye, metnê dinivîse nizane ev ê biçe ku derê yani. Ew wê kêliyê di wê metnê dinivîsî kaxet te kaşê hundirê xwe dike û tu dikevî wê kaxetê û ew kaxeta bi wê wan herfan bi wê metnê diçe dikeve li dilê yekî dikeve. Ez jî gava dikevim qeydê ez zanim wê ji guhên hinekan here dilê hinekan ew metin. Ez wê hîs dikim yê ku ew jî dike kesên ku bêriya dengên kurmancî dikin û lê guhdarî dikin. Ew pir tesîrê li min dikin. Yani ez normalde ji meseleyên zimên hez nakim. Çünkü ez naxwazim perxudres podcastê bibêjî ki podcasta bi Kurdî. Ez yani hinekî dûrî wir disekinim, dibêjim podcast. Ez podcasterim, ne podcasteka bi Kurdî çê dikim, podcastê çê dikim. Lê dîsa jî ji ber rewşa zimanê me mesajên mi vî rengî tesîrê li min dikin û pir jî tesîrê li min dikin. Yani tu dibêjî yek bi dengê te bu bêrîkirina diya xwe bi bêrîkirina wan dengên kurmancî dikeve xew. Min değişine. Ez hinekî depresif û hassasım jî min değişine yani. Öyle. Rast tişteke wate dare. Wekî got êdî dengek ku nabihîse bi xêra we ew deng dîsa tê guhê wan belkî jî. Dîsê zindî dibe di guhê wan de, di dilê wan de. Sernavê we kêfxweş bûm. Herkes nikare vê tiştî bike mamoste. Pirsa min a din
Evet, tu li podcastê din ên Kurdî guhdarî dikî li gor te rewşên podcastên Kurdî çawa ye? Tu podcastê çawa dibînî mamoste bi Kurd û Kurmancî? Spas çi podcast nû dest bi weşanê dike em bibêjin heta çend xelekan ez ê gudarî dikim ez fikrên xwe dibêjim yanî qasî ji dest min tê ez destekê didim çunku li dünyayê dema podcastan e medyayên mezin her tişterê kandine podcastan çê dikin. Lê tiştekî trajîk e pir ecêb e hejmara podcastên bi kurmancî tu çû daha dipirsî wek ku bi hezaran podcast hene tu dipirsî lê tiştekî wisa tune yani. Aktif tu bi ser hevkî aktif bi kurmancî tu li ser hevkî 10 podcast hene. Ew yani meseleke pir enteresan e. Ez dixwazim hejmara podcastên bi kurmancî pir zêde bin. Çünkü ez dixwazim alternatîv tiştên din mesela tiştên hinekî din rengîn mesela zimanekî rengîn e hinekî din wisa merheba roj baş dem baş wisa enerjîk dikeviyekî û ew enerjiyekî bo godarê de çê dike ew jî stîlek e yani jî mesela podcastên din hene ew jî qehwe û felsefe ew na ser felsefê xeber didin li ber qehweyê yani wan re jî em bêjin carna kontaktê me çê dibin. Abdullah İncekan niha Sekiniye podcasta wî heye. Wekî din em bêjin çend podcastên din hene vê dawî Sînahî podcast ser sînemaya dest pê kir. Ez erê aktif dibêjim. Hinekan dest pê kiriye Sekinî ne ez niha behsa wan nakim yên vê demê vê pêlê aktif Mîna acar Serpûn podcastê em bêjin ew dewam dike. Bi mîvan ne avê jî yani ez rewşa podcastên kurmancî ji ber kêmbûna wan problemekê mezin dibînim yani kêm in lê em bêjin podcastên kurmancî herek rengeke herek stileke wan heye ez lê godarî dikim ya qehwe û felsefeyê pir dirêj e ez lê godarî nakim yani Felsefe mijareke ji xwe yani erê yani erê çî dibe rast e. lê ez pir kêfxweşim godarên wan hene yani mesela kesên ku em lê godarî dikin li benda xelekên nû dimînin hene ya mesela ya podcasta te min got ya işte hinekî din weşaneka rengîn e lê a min hani ez karim bibêjim ez ji podcastên kurmancî razî me lê kêmbûna hejmara wan problemekê pir mezin e belkî hinekî podcastên din hîn min keşf nekiribin jî hebin lê ez bi qasî zanim ev in yani yên aktif niha hinekan dest pê Sekiniye çünkü demek lîsteya wan jî çêkir çi qas hene lê yên aktif bi kurmancî ev in. Belê. Em ji ber ji temaşevanan re jî dibêjin piştgiriyan podcastên Kurdî bikin da ku dibe ku hîn zêdetir bibe hejmara wan dibe ku berdewamiya wan were bi rastî divê serdemê de em mirov em nikarin berdewamiya tiştan bînin ji ber ku di jiyana rastteqîn de bira gelek pirsgirêkên cûr bi cûr dixwime yanî veya teşxeleyên aborî di nava vê de hene, teşxeleyên ruhanî di nava wê de hene, teşxeleyên mirovên derdor û malbatî hene. Divê ji bo podcastekê jî serê mirov aram be. Serê min nearam be ez nikarim çêkim awos yani divê serê min zelal wek aveke zelal be ne zelal be ez nikarim ez jî bikim. Ji ber wê yekê lê divê berdewamî hebe yani divê mirov nîvco nehêle. Ev jî piçeke destê guhdaran de ye jî ji ber ez wek ecî podcasterek em bêjin ez ji wan rica dikim
پودکستین کردی بشوبینم بینک وگو قهوه و فلسفه براستش فلسفه قد حزناک يعني از دما گهدار دکم از گله که عاجز دبم از دما دخوینم جی پرایز بم لیجی بر کو کردیه از همی بشه حتی داویه گهدار دکم يعني غیرتا ما قبول نکه کو از بگیرم از بیم دوی گهدار بکم يعني از جی گر پودکست ترک بم از بوی چاویل خود نیرم کو ارز تخوازم کو زیده ببینم پودکستین کردی از هر بشه حتی داویه گهدار دکم لو ما مش برجي وك رجاب كنجو جهداران جهداري بكن بشتگري بدنوا ما مستازي برسا خويادن جواره بكم ببوره پرسین گهداران جی تماشاوانان جی هنه توننه بله داوية ده هناك داویده وقت tamam مبنينا tamam أمي برسيوان جي بكن ما tamam مستقال برسيوان هبن tamam yani evjit ما مست أزي bepirsin بپرسم پلانو خونين تاين پیشروجه جبو پرخودرس پودکسته چنه؟ ez perxudres podcastê wek merkezeke edebiyata dibînim û ez dixwazim nivîskar ji vê podcastê derkevin yani hin kesên bibêjin min eserên xwe ji vê podcastê re şandin û hat weşandin em ê belkî werin ser vê pirsê jî mektûbên guhdaran ez dixwazim ew wek edebiyateka merkezeke edebiyatê be ew xewna min e û yek jî xewna min ez tenê me yani çawa tenê me hazırkirina metnên podcastê çünkü bo wî mesela di xelekekê de malumateke pir kine em bibêjin ser tibbê lê ez ne tibçî me ez ser wê agahiya biçûk çar-pênc kitêbên ser tarîxa tibbê dixwînim ku da ew agahiyê ez piştrast bikim. Çünkü ez bi AI bi hişê çêkirî işte Gemini, ChatGPT qetiyan hazır nakim. Yani qetiyan serîlê neda û ew nekir yani em bêjin pişta xwe nesparte ChatGPT û Gemini'yê carna tek carekê jî agahiyeka şaş bide û ez vê agahiyê şaş bidim guhdaran yani ez dikarim xwe bikujim ew qas bo min vê meseleke giran be yani ji ber wê bi etika medyayê û bi pîvan û prensîbên medyayê ez xelekan hazır dikim xewneka min ez tenê rûnim ew qeyda min mikrofon ez bikevim podcast qeyda xwe podcastê bê metnê min hazir e ez bikim qeydê paşê ekîbeke min a Perxudres podcastê hebe û ew edîtê wî bikin sosyal medyayê bar bikin û YouTube falan bê var ez hema ji wir derkevim û biherim bo qeydeka nû bixebitim ew xeyala min e ji lê ew jî ancak bi imkanên madî çêdibin yani mesela podcast derslê xwe da lazim e takımek be yani çar-pênc kes bin yek bi edîtê re meşgûl be yek karê din çêke yek karê sosyal medyayê çêke editör bu xwe jî em bibêjin rûne bibêje ku ez vê heftê behsa vê meseleyê dikim lê me ez him metnê hazir dikim him ser metnê dixebitim him redaktoriya wî dikim him edîta wî dikim him paşê sosyal medyayê bar dikim li wir bela dikim li vir bela dikim yani ew tev yani ji ber mecburiyetê okey lê wekî din nexweş e xewn û xeyala min a bo Perxudres podcastê ekîbek hebe û em bêjin ez bi wê ekîbê bimeşînim lê hin kes dixwazin bi dildarî bixebitin bo Perxudres podcastê dibêjin ya podcastekê pir işte baş e hêja em jî îstîfade dikin ez dixwazim dildarî bixebitim ez zêde tîtîzim û ez dibêjim yani ez nikanim tek kelimeyeke kurmancî jî belaş bidim çêkirin ez hez nakim wek prensîp mesela Kurdîxana Akademî xandekarên wan ne karên online dikin bira hîn zêde bibin kêfê min gelek xweş dibe ew tiştekî dibêjin divê bazara vê çêbe yani ez jî naxwazim di podcastên kesan çiqas dildarî bê jî belaş xebitandim bidim çünkü ez dibêjim bila
nane vî zimanî hebe yani nan hecê hebe ji ber wê jî ez mecburî van karan tenê dikim xeyala min ew ji vê merkezê edebiyatê hinek nivîskar derkevin û tîmek taqîmek hebe ku van karên podcastê jî çêke û ez tenê xelekan hazir bikim. Evî dikim xeyala we bicî were û ez jî ji vir we behsa em jarê kir ez ê gazinciyê xwe bikim. Zimanê Kurdî we xwest we gotiya ev tişteke pir bi xweşiya min çû. We got ez dixwazim ê ku metînekê jî hazir bike divê heqê xwe bistîne. Di sektora zimanê Kurdî de mixabin bi piranî bêheq yanî bixebite piçekî ew damara me ya Kurdbûnê bikardînin yanî ji bo ziman bixebite piçekî jûr lê dixin û em bi gelemperî ez bi xwe jî yanî gelek vîkarî kir yanî bê berjewendî ji bo ziman xebitî û tim bê gotin yanî ziman pere nake dike yanî ya rast piştî demekê min fêm kir ku yê ziman bêqedir dike ew kesên ku ji li hemberê kar û xebatên dikin ku pere tişteke maddî biçûk be jî em talep nakin ew kes yanî em bi xwe ziman bêqedir dikin. Hêvî dikim kar û xebatên bi Kurdî tên kirin heqê xwe bistîne yanî birawere fêm kirin ziman pere dike. Ez ji vir ban dikim bêheq de ji wê hestiyariyê berdin mafê xwe bistînin û bêheq yek xebatek jî bi Kurdî nekin êdî. Mamoste ez ê pirsa xwe ya din bikim we vê bîskê behsa mektûbên guhdaran kir. Ez dixwazim wê pirs bikim ev fikir çawa derket holê? Yani ji guhdaran beşa mektûbên guhdaran di perxudresê de ev çawa derket holê? Serî de ji min got ez ji godarên Perxudres podcastê gelek razî me û gelek jê hez dikim samimiyeta wan pişta min bi samimiyeta wan qewîne. Piştî min dest bi podcastê kir min dît ku ez metnên xwe dixwînim lê hat bîra min ku guhdar jî dikarin bibin parçeyekê vê meselê ya podcastê. Dixwaze mesela ew jî metna wê jî were guhdar kirin. Çiyê em bibêjin li ser kîjan esasê ji ku dest pê kir ez mektûban hez dikim. Ew mektûbên nivîskaran yên aşiqan yên em bibêjin dost û hevalan ji hev dira şandine ez hez dikim an mektûban bixwînim. Ji ber şertên kurmancî di tarîxa me de ne tenê di edebiyatê de normal heyata me de jî hejmara mektûbên kurmancî pir hindik in. Pir hindik. Me hîsên xwe bi kurmancî pir kêm caran nivîsîne. Min dî ew derdekî mezin e yanî min got ku ez ji guhdaran bixwazim hîsên xwe binivîsînim yanî normal ji heyatê îro tiştek kiriye, îro li serê tiştek dîtiye, îro xarinek çêkiriye xweş bûye, xweş nebûye. Îro li ser rê li yekî rast hatiye. Îro eşqeke wî ya ji wê ya berê hatiye bîra wî ya ji wê. Min ji guhdaran xas hîsên xwe binivîsînim. Guhdar dinivîsinin mektûban dişînin. Ez gava mektûbê dixwînim piştîcek tecrübe jî hebû. Ez dibêjim okey falan falan cî tamam. Ez dibêjim vê cihî jî careka din qelema xwe serbest berde. Mekeve stres, kompleks û problemên ferhengî. Hîsên xwe binivîsîne. Xwe rehet berde wê ew qelem wê derbê xwe jî bibîne wê cihê xwe jî bibîne. Dibêje tamam piştî hefteyekî e-mail tê mektûbeke muazzam, muhteşem çê dibe. Çünkü ya dibêje cara pêşî gava min nivîsî ez zanim ku ez cara pêşî bi kurmancî hîsên xwe dinivîsînim. Bi min ecêb de yani. Lê di ceribandina duduyan da sisiyan da kesên ku mektûban dinivîsînin wê stîla xwe sewta xwe dibînin. Hîn rehettir dinivîsînin. Bi vê evê da ku em bibêjin ew samimiyeta guhdaran jî bibe
parçayeka perxudres podcast'ı min planeke bi vî rengî meşand û mektubên wan weşandin. Gelek tişên enteresan çi bûn. Yani mesela Godard dibêje ku ez vê mektubê dişînim lê ez naxwazim navê min aşkere bibe. Ez jî dibêjim soz e û sir e û ez dibêjim ez serê xwe didim lê sirra xwe nadim. Sirra podcastê ye yani. û ez dibêjim wê bi ti awayî, di ti cihî, ti şeklî eşkere nebe ku ew tu yî yani. Tu bi xwe bibêjî jî ez vek te nas nakim yani. Belli. Bi vî rengî guhdar em bibêjin ji ayê heta zeyê herfekê xwe dibêjin. Mesela yek dibêje navê min êdî guhdar em bibêjin K. Guhdar P em bibêjin. Êdî ew herf ser navê wî. Hin kes jî şuna herfan kelimeyan dibêjin. Dibêjin mesela guhdar çi ez bêjim? Guhdar qelem mesela. Êdî ew guhdar qelem e yani. Bi vî rengî bi rastî ez nam çi qas mektûb hatine. Gelek mektûb derketin û hinek guhdarên perxudres podcastê jî ne li benda xelekên minin, li benda xelekên guhdaran yani ev şek bû min gelek xweş e. Ez hez dikim yani guhdar jî bi vî rengî hîsên xwe dinivîsînin dişînin û min ji gelek guhdarên mektûb şandine bîstiye dibêjin ew bû min bû terapî yani. Dibêjin gava ez hîsên xwe dinivîsînim û dişînim û li perxudres podcastê tê guhdarîkirin ez pê kêfxweş dibim dibe terapî. Çünkü ez dibêjim di çend röportajên din jî min got vî zemanî herkes dipeyîve, herkes xeber dide lê kes li kesî guhdar nake. Gava yek hîsên xwe dinivîse û ji perxudres podcastê re dişîne û li podcastê tê xwandin zane ku hin kesên din li wî yan jî li wê guhdarî dikin. Ew yani sirreke ew tiştekî efsûnî ye û rihetiyekê çê dike, terapiyekê çê dike. Ez bi van mektûban jî pir xweşim û pir şame ku hema bêje 10 royan carê, 20 royan carê mektûb tê niha jî dîsa hinek mektûb li rêzê ne bo weşanê hazir dikim. Yani kemasiyeka mezin di hayata me da bo mektûban hebû. Bi vê perxudres podcastê ez dibêjim em bê mektûbên kurmancî jî temam dikin. Hin kes dibêjin ew çîrokin mektûb nayên hesibandin lê ez naxwazim di serê mektûbê da bibêje işte merheba tu çawayî başî îro falan bêvan na yani em bibêjin ez wê wan deran derdixin lê cihê ku em bibêjin mesele heye wan wê meseleyê dikim parçayekê mektûbê yani. Bene. Mel şîrovê temaşevanan nerî min got ez binem pirsêwan hene tune bi gelemperî gelek ez gotiye xeleqa perxudresê dirêj bikin. Heta ji temaşevanê gotiye anketeke çê bikin bira perxudres podcast dirêj be yan ne dirêj be. Fikreke baş e dikarin bi anketeke vê biryarî bidin mamoste. Spas me ser bixebitin yani gava talep hebe min got Charles Dickens bi tavsiye û teklîfên guhdarên xwe rengek dida romanên xwe, metnên xwe, çîrokên xwe. Ez jî dibêjim ez ê li gor guhdaran hereket bikim. Talep zêde be çima nebe? Belê. Wextê me hindik me mamoste ez ê vê pirsê bikim. Ji bo kesên ku dixwazin dest bi podcasteke Kurdî bikin tu çi pêşniyar dikî? Yani ji hêla teknîkî ve bi çi amûr û bernameyan dixebitî yani ji tomarkirinê heta weşandinê dibe çi bikin? Yani di serî da ji min re gelek kes dinivîsinin lê kêm kes ama bêje kes dest pê nake. Dibêje em dest pê bikin. Em fikrekê me podcastê heye lê dest pê nakin. Yani ez zimanla jî dibêjim. Ez dibêjim mikrofona te ya telefonê hebe. Telefon yani iPhone dibe, Samsung dibe, yekadin dibe ferq nake. Tu hema wisa telefonê digirî dikevî qeyda xwe dixwazî spontane xeber bide, dixwazî ser metneka ku te ser xebitî bi vê metnê xeber bide.
بقيدك هذا paşa li Spotify'a bar bike خلاص. Beni. Yani pir eve tiştekî pir basit e. Lê podcast'a ha belli bike. Tu yê behsa çi bikî? Yani tu yê behsa em bibêjin futbolê bikî, tu yê behsa em bibêjin siyasetê bikî, tu yê behsa zamanê berê bikî, tu yê behsa gundê xwe bikî, tu yê behsa bajaran bikî. Tiştekî belli bike li gor wê hareket bike. Yani mesela ez dibêjim Perxutres podcast'a kültür sanat edebiyatê ye. Yani em bibêjin em ji rojeva aktif, rojeva siyasî, rojeva em bibêjin nû vî zamanî durin yani. Li wê derê çi diqewime, çi dibe pir caran nakeve evê me yani. Nakeve radara me em nabînin jî yani. Çünkü podcast'a kültür sanat edebiyatê ye û ji hayatê ye. Kesên dixwazin dest pê bikin jî tek bi mikrofona telefonê dikarin dest bi podcast'a ha bikin û podcast'a ha çêkin. û Spotify'a bar bikin xelas. Bu heta ciyekî. Yani pişta tu dikarî bibêjî da ku denktir baştir bibe tu mikrofonekê baştir bikirî li gor îmkanan. Pişta tu dikarî mesela bibêjî ez herim stûdyoya qeydê kedim. Pişta tu dikarî bibêjî bira mîvanek jî programa min de hebe. Lê di destpêkê da wisa dest pê bike. Dema min dest pê kir jî min tiştek nizanim. Qetiyen tiştek nizanim. Ez hîn jî tam nizanim yani. Ez tim diceribînim. Tim tiştekî nû. Çünkü ew meseleya elemandinê ticarî neqede yani. Tim li şîreka rind digerî, tu şîreka rind ticarî nabînî. Şarê ku dinivîse yani. Tim dinivîse. Ticarî şîra herî baş nanivîsîne. Tim lê digere ku şîra baş binivîsîne. û ji şaşiyan jî metirsin. İnsan di hayatê da ji tiştên rast bêtir tiştên şaş dike. İnsan di hayatê da ji tiştên baş bêtir tiştên şaş dike. Min jî di vê podcastê de gelek tiştên şaş kirin. Tim min rast kir, şaş kirin, rast kir. Yani mesela Temmuz 2026 445 xelekin. Belkî niha ez dewan vegerim tenê 40 xelek ez ê bîm ez çêkim. Ez evin çê nakim. Ez wan jê bibim. Lê ez dibêjim ew jî tecrübe bû, ew jî merheleyek bû. Canan ez wan restore dikim. Lê wisa dimîne yani. Ji ber vê jî kesên dixwazin dest pê bikin, tenê bibêje ez ê behsa filan meseleyê bikim û qeyde veke denk bi qeydê keve. Xelas. Wê min tişek tune yani. Ez Ew qas basit ez dibî. Belê ez bi xwe jî bu îşkilî dikim. Tenê telefona xwe didim ber xwe û rûdinêm ser masaya xwe daxivim ji rast û pastan em bêjim. Ha diver rastê mikrofoneke baş denk hîn xurtir dike, hîn zelatir dike. Lê hêdî hêdî ew jî bi piştgiriya guhdaran înşallah wê Erê. pêk were. Min ev mikrofona xwe jî me piştgiriya guhdaran kirî. Mala guhdaran ava. Denk zelaltir tê ji berê çêtir tê. Belê. Bi destekê guhdaran hat kirîn. Heva min qut hevê jî li vê derê guhdarên delal. Mala ava. Me behsa piştgiriya guhdaran kirine xwezê pirsa xwe li ser vê bikim. Perxutres bi piştgiriya Patreon û guhdaran dimeşe. Ev model çawa dest pê kir mamosteye we çawa ev rê hilbijart we çawa cesaret kir Kurd destê wan tengê mamosteyê nadin. Yani li ser zimanen bi peyvê gelekî camêrin lê mixabin dem dibe dema alîkariyê yani ziman li hev digere peyv derre û tê em dibînin ku ew piştgiriya li ser ziman tunel holê we çawa cesaret kir ku hûn bi piştgiriya guhdaran vê bernamê bimeşînin. Divir de jî ez dibêjim belkî em nizanin bixazin. Yani ez wisa bibêjim. Mesele çawa? Çünkü tu dibêjî ku em bibêjin podcastlerên Türk, medyaya Türk bi destekên guhdar û temaşevanên Kurd pirêkî wan li ser niganin. Ez vê derê bi nav nekim. Dimeşînin yani êko. Niha medya li gor min ez di medyada bi salan xebitî me hele vî zamanî eger dixwaze serbest be û ne dibin hekmê devlet û partiyekê de be tekane rêya wî çi dimîne? Guhdar, temaşevan dimînin yani. Kesên ku lê guhdariyê dikin lê temaşe dikin. Ew dimîne. Min dema dest pê kir min 3 salan bixwe meşan Perxutres podcast. Ez karê min ê medyayê hebû, ez dixebitîm
perek ji min re dihat min li gor vê pereyê işte dixwand kitap dikirin temaşe dikir rê diçûm dihatim yani ew tev mesrefin yani paş ez îşê min qediye ne îş hatin derxistin ez sekinîm yani eger bütçeyek tune bet tu nikanî podcastê heta bimeşînî podcastek aktif tu cana ji xwe rewek hobî mehê xelekekî çêkî dibe yani lê podcastekê her hefte du xelekên wê hene xelekekê wê heye lazım e bütçeyeke wê hebe gotin yani tiştekî bi vî rengî heye tu dikarî em bijin dest yani min lê nehêrî li dünyayê bi sedan bi hezaran podcast bi vî rengî dimeşin yani podcastên giregirên mezin û kesên ku ew bo vê bu podcastê xwe destekê dixwazin jî kesên zêde zengînin yani min got yani acep ez bêjim nebêjim çawa bêjim falan bêvan yani serî de min pir fedî jî dikir aras podcastekê me heye da ew podcast devam bike bütçeyekê wê lazim eger tu jê hez dikî û eger tu dibêjî ya mamoste podcastek gelek baş e falan mehê qehweyekê mira çêke heyran ez sa dibêjim yani eger tu vê podcastê îstîfade dikî û tu lê godarî dikî mehê qehweyek veya çayek yani çayek çıkarsa işte 40 lira falan yani qehweyek 40 lira bibêjin li her derê digore ez behsa $1 dikim yani mehê $1 min wisa banga bi vê awayî kir min herî evek heye yani livek hereketek tevgerek heye cî ku hereket lê hebe bereket jî herî li çê dibe bi tek godarekê dest pê dike ji bi gavekê dest pê dike yani niha 6 guhdar ku ez piraniya wan heqîqetan qetiyen nas nakim tenê podcastê godarî kirine gotiye ku bangekê bi vî rengî heye û ez destekî didim ya 6 godar gelek baş û ez aşkere jî bêjim Temmuz 2026 nêzîkî $450 dike bi hesabê Perxudres podcastî yani da hedefa min $1000 e da ez bibêjim podcast tam rûne ew tiştekî muazzam e yani bi destekên guhdaran ez podcastê dimeşînim û ez dibêjim ku ez editörê podcastê me xwediyê podcastê hûnin çünkü bu bütçeye we ew dimeşe hûn xwedî ne ez editörüm ez dibêjim ku ez filan tiştî hazır bikim bêvan tiştî hazır bikim û tiştekî zêde yani ez nikanim bi kelimeyan tarîf bikim û bibêjim îseke muhteşem e guhdar dibêje tişta min bi te qewûne ez bi te bawerim ew desteka min tu podcastê çêke yani ew editoryal serbestlik gava te ji guhdarê xwe bistînî gava li serê te patronekê din tune patron guhdar bixabe ji ber ku min karê medyayê jî kiriye tiştekî dinî muazzam e yani carna em bibêjin dibêje ji jor emir hatiye tu nikanî filan çêye çêkî ya tu çima nikanî çêkî yani min tiştekî em bibêjin gayrî ehlaqî gayrî em bibêjin dijî ew ê çêkiribe dijî prensîp û pîvanên me de çêkiribe temam tiştekî wa jî tune lê nabe ji ber wê jî eger tu dixwazî medyaya te serbest be destekçî wê guhdar bin ez niha 6 kes destekî didim her yek ji bajarekî her yek ji welatekî ji ber ku ez her meh eşkere dikim çiqas pereketî hesabê Perxudres podcastê û ez navên guhdaran jî yên destekê didim tam eşkere nakim tenê herfên wan dibêjim işte ez dibêjim B, C, C, D, A, B yani bi vî rengî yani wek spasiyek ji wan re û her ku bütçe çê dibe ez ji guhdarên destek dane adresên wan dixwazim telefonên wan dixwazim û ez dibêjim ez ê kargoyekê bişînim bi notekê Perxudres podcastê wek xatira yani xatirayeke biçûk yani ya dibêje hanî mamosa destek çiqas falan ya ez pê dimeşe yani pê em bibêjin sirkülasyonek heye mesele ev ye yani û ji ber wê jî careke din spas bo godarê Perxudres podcastê ku heta îro piştî 3 salan salnî veke bi destekên wan dimeşe bi guhdarek dest pê kir serî da salnî vekî berê falan bû
dura bu 4 bu 5 bu 10 bu 15 bu 20 bu 25 bu 40 bu 6 kes tiştekî muazzam e gelek kes dixwazin îbana min dixwazin dibêjin işte îbanê bişîne em perek zêde bişînin mesela pereyên pir dibêjin zêde ez dibêjim heyran ez pereyên pir naxwazim dibêje mesela ez $1000 bişînim $1000 ez dibêjim ez $1000 naxwazim lê her meh $1 bişîne ez $1000 naxwazim çünkü tu her meh $1 bişînî ez ê bibînim podcast ber bi ku diçe yani lê tu vê mehê $1000 bişînî bütçe serobin dibe li hev dikeve çawa dibe ji hev dernakeve yani lê milletê me yên ez navê wan jî hevalên min in yani mesela gotiye ez $1000 bişînî ez dibêjim na bo podcast bo min naşînî bo podcastê dişînî $1000 meşîne $1 bişîne $1000 neşandî gotiye $1 aybe $1 jî neşandî çünkü ev problem e $1 ne aybe tiştek bi vî rengî tune The Guardian, New York Times ew medyayên mezin yên giregir yani milyonan xandevanên wan hene û bi milyonan destekçiyên wan hene dibêje The Guardian weşanê dike ez ê her meh qehweyekê bidim The Guardianê qehweyek çiqasa $1 ez ê her meh da ku The Guardian serbixwe be û nekeve bin hikmê milyarder katrilyoner falan bêvan ez ê wek xandevanê vê medyayê $1 bidim yani ji ber wê jî kesên ez bo podcastê jî dibêjim yani divê ku tu bütçeye geçî bikî da devam bikî bütçe ji kî ye guhdarên te ne te hîn dest pê nekiriye mesela te ew banga nekir ez dibêjim pey Ez jî fedî dikim mamoste ez vê mezê çawa bixwaz mirov xwe parseka hîz dike yani işte mesele ev ye yani demek ki Tıkçı. min ser vê wexta me tije bû ez hema biqedînim min dît ku dibêje işte medyayê de xeberek xan dibêje Donald Trump wê bi destekçiyên xwe re rûne destekçiyên xwe matî Donald Trump û destekçiyên xwe hene serokê her devletî destekçî xwe hene yani serokê her tişt bin hikmê wî de ye yani podcastê mîna mîno te em dibêjin işte çima destektine belki jî em nizanin bixwazin yani yani xastin û destek min jî pir fedî dikir û min got ku yani lê ew tiştekî tu dibêjî ku ez karekî dikim eger tu jî îstîfade dikî û tu dixwazî dewam bike destekê bide û teoriya vê meseleyê jî dibêjin ku bo karên serbixwe lazim e 1000 destekçiyên te hebin ne 1000 heyran di kurmancî de bi 100 destekçî tu dikarî tiştên gelek muhteşem çî bikî em na 6 destekçî ne mala wan tevana ve spas bo kesên destekê didin û em bi destekên wan li Perxudes podcastê gudarî dikin Bene. Spasiya xwe pêşkêşî we dikim pêşkêşî guhdarên we jî dikim ta ku piştgiriyê didin em hatin dawiya bernameyê mamoste tu tiştek ku hûn dawiyê dibêjin lê zêde bikin heye gelo pirsên guhdaran hebin em wê binêrin eger tune min şekilde dikin bi rastî mamoste yek pirseke guhdarên Perxudresê çawa dikarin mektuban bişînin gotiye erê li ser e-maila min heye ji xwe em bibêjin li ser Instagramê jî yan jî li binê xelekan min nivîsiye omerfarukbaran@hotmail.com omerfarukbaran@hotmail.com adresa min e-mailê dikarin ji wê derê re mektubên xwe bişînin û piştî wê jî em li ser dema tê bo weşana tê hazirkirin em ser dixebitin û em tev bo weşanê hazir dikin Bene. Spasiya xwe pêşkêşî we dikim mamoste tiştek ku hûn lê zêde bikin heye gelo spas bo Kurdîxaneya Akademî bo te jî yani vê şevê wisa sohbetekê bi vî rengî bo min gelek xweş derbas bû înşallah kesên ku lê gudarî dikin jî bo wan jî wisa xweş derbas bûye karên Kurdîxaneya Akademî ez diecibînim karên baş dikim bo wan jî serketinê dixwazim û em bibêjin heyecana wan motivasyona wan carna motivasyona min jî bilind dike her wisa em bibêjin bir rengekî derdikevin û sat sek falan bêvan mala wan ava bo wan jî serketên dixwazim bo podcastê jî hêvî dikim ku
demek anecik da patrona aktif biki o destekçi inteji je destekçi parkodres podcast'e pörtürüm. Amîn. Hêvî dikime jî mamoste. Ez spasya xwe pêşkêşî Kurdîxana Akademî dikim ku vê şevê ez hatim hemberî we me vê civatê pêkanî gelekî kêfxweş bûm. Spasya xwe pêşkêşî we jî dikim mamoste ji bo ku we beşdar bû we dem veqetand we ji me re behsa Parxodresê kir. Li vir spasya xwe pêşkêşî temaşevanên me jî dikim, em kêfxweş bûn, bi vê civatê re hêvî dikim ew jî bi kêfxweşî li me temaşe kiribin. Vekiliye bimînin di xêr û xweşiyê de em bêjin şeva we jî bimîne bi xêr bi xatirê we. Xahiş xatirê.